Hemû ji gundî xwe derketin, me rezîlî qidî, me xwe yûsixli dî, me çi hebî me gidî. Te işte em kê bîn çi ortixo hêl hewlî me nemo geb deng kin. Em ê li welotî xelkê ne, xerîbo ne. Em bi ci or bûne. Weke vî gotî de ekî bi çi. Ya dê wexta ji xwe tu li wê derê digotin ya dê li gundê Meydanka. Erê gundê Meydankê. Karê karê mela jinê jî te kiriya li wê derê. We çilo karê xwe li wir dikiriya dê? Me gi kor dikir, me pele diçinî, me şixla dikişandin, me kor dikir, me işte korê moloyê, qiçkê me hûr bûn. Me mol kir, me der kir, me dewran gihişt em bi rêko xwe de revîn. Em kê bîn çi? Em lê nebin zûr zilim hot ser me. Em tî mon, em birçî mon, em tezim mon. Li me se nekir em ji vir de revîn hotin. Em bên çi yanî? Em ku derin? Yanî digotin mela jin yekemîn te cihê xwe tê de. Molo jin erê. Molo jin jî hay bî fiqoro yekê bên çi çi desto mo. Tişt desto nemo. Hew ji wekî me bîn de işte em her kes bi rêkek xwe de çûn. Em çi bikin? De bes lê yanî. Ya dê wexta hûn birê de hûn birê ketin. Çend dayik bore bûn? Ji gundê we çend dayik Ji gundê me em çend bûn em Pirr gundî me mezin e, meydonk mezin e, ê jor, ê jêr, weke gotî eşîrik e. Ê de îşte em giv hev ketin, revîn hotin, wek em heto giv me cidî. Yanî hûn ji wî gundî çûne gundekî dî heta hûn hatin? Lê em hotin. Yan yekser hûn ji meydanka hatin? Lê em ji meydonkê no em derbikê derneketin. Em derketin ji meydonkê, em çûn dere di. Em çûn gundekî di. Li wê derê îşte em sikinîn, vehesîn, me derkir, rû bi distê em dîso derketin hotin. Em çi bikin dê ku me. Gi zor zilim werê pişt te, tu nikonî bisikinî. Lê gi qiçik wîr bûn, gi der bûn.